Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo ez Boram Aras Cangîr ji we re bultenek nûçe pêşkêş dikim destpêkê ser nûçan. Li Kobanê Rêveberiya Xweser rê da artêşa Tirkiyê ji bo ku dîwarê xwe ava bike. Brett McGurk serdana Rojava kir û li gel berpirsên Hesedê civiya. Tirkiye heft gund li bakurê Sûriyê ji destê DAIŞ'ê kontrol dike. Putin ragihand di rojên tê de wê rêkeftinek roniyê bibîne. Baş, Rêveberiya Xweser li Kantona Kobanê rê da artêşa Tirkiyê ji bo ku li nav axa Rojavayê Kurdistanê dîwarê xwe ava bike. Ev bêtir ji deh rojan bû ku welatiyên Kobanê li ser sînorê di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de ketibû girekê ji bo ku artêşa Tirkiyê dîwarê xwe li nav axa Rojavayê Kurdistanê ava neke. Lê doh Duşemê pêncê Êlûnê gireva welatiyan bi dawî bû piştî ku Rêveberiya Xweser rê da artêşa Tirkiyê ku bi kûrahiya heşt mitroyan dîwarê xwe li nav axa Kobanê ava bike. Di gireva welatiyan de ji encama êrişa leşkerên Tirk du kesan jiyana xwe ji dest dabûn û bi dehan jî birîndar bûbûn. Li gor ku Hevserokê Şaxa Kobanê yê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Ehmed Şêxo ji Ara Newsê re diyar kiriye, dê Tirkiye bi kûrahiya heşt mitroyan dîwarê xwe li nav axa Kobanê ava bike, nabe tankên Tirkiyê derbasî axa Rojavayê Kurdistanê bibin, Avakirina komîteyek ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji bo rawestan li ser avakirina dîwarê ji aliyê Tirkiyê ve. Şêxo tekez kir ku wan ew rêkeftin li gel artêşa Tirkiyê îmze kiriye bêyî ku çawaniya îmzekirina rêkeftinê û kesên ku ji aliyê Tirkiyê ve beşdar bûne diyar bike. Nûnerê Serokê Amerîkayê di hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê de Brett McGurk serdana Rojavayê Kurdistanê kir û li gel berpirsên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê civiya. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê ji ajanseke Frensî re Ragihandiye ku nûnerê Serokê Amerîkayê di hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê de Brett McGurk serdana Rojavayê Kurdistanê kiriye û digel berpirsên Hesedê civiyaye. Wî berdevkî eşkere kir ku McGurk ji Hesedê re tekez kiriye ku Washington dê berdewam be li ser piştevaniya wan li dijî li di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Her wiha hat ragihandin McGurk daxwaz ji berpirsên Hesedê kiriye ku şerê di navbera aliyên ku şerê DAIŞ'ê dikin li bakurê Sûriyê de raweste û karînên xwe yek bikin ji bo rûbirûbûna terorê. Ev serdana McGurk di demekê de ye ku artêşa Tirkiyê li bakurê Sûriyê dest bi operasyonekê li dijî DAIŞ û Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê kiriye. Sererkaniya Tirkiyê ragihand ku heft gundên din jî li bakurê Sûriyê ji destê DAIŞ'ê hatine kontrolkirin. Sererkaniya Tirkiyê derbarê operasyona Cerablosê de daxuyaniyek belav kir û da zanîn ku ji 24 Tebaxê de operasyona Cerablosê berdewam dike. Di roja sêzdemîn a operasyonê de hêzên wan yên leşgerî neh sengerên DAIŞ'ê bi 99 caran topbaran kirine. Her wiha ragihand ku di encamê de doh heft gundên din jî li bakurê Sûriyê ketine destê çekdarên opozisyona Sûriyê de. Sererkanî diyar kir ku ji roja destpêka operasyonê heta îro 392 cih û bingehên DAIŞ'ê bi 698 caran hatine topbarankirin. Çekdarên opozisyonê bi piştevaniya Tirkiyê karîn gundên sînorî yên di navbera Çemê Sacûr li rojavayê Cerablosê û bajarokê Er-Raî yê stratejîk li bakurê Helebê kontrol bike û bi vê yekê Tirkiyê karî ji Ezazê heta Cerablosê wê xeta sînorî ku derdora 91 kîlometre kontrol bike. Nûçe ji Radyo Wan FM ji we re tên pêşkêşkirin. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ragihand ku sedemên wî hene da ku bêje ew hêvî dike di rojên tên de wê rêkeftinek di nav Amerîka û Rûsya de derbarê Sûriyê û şerê mîlîtanên Îslamê çêbibe. Putin di civîneke çapemeniyê de li dawiya civîna bîstan li Çînê. Hevdîtin bi Serokê Amerîka Barack Obama re çêkir. Obama dibêje Amerîka û Rûsya bi kar kir ku heyama bînin li ser agirbestê li Peymana Sûriyê rê bidin wê ji bo zêdekirina gihandina operasyonên bi alîkariya mirovî heye. Putîn got, Dem pir zû ye ku agahdarî li ser warê peymanekê bên gotin ku di heman demê de got ku ew dibîne ku peyman li ber e. Putîn got, Ez bi rastî hêvî dikim ev peyman çêbibe û tekez sedemên min hene da ez bêjim di rojên tê de wê rêkeftinek roniyê bibîne. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di serdana xwe ya Tirkiyê de hewla vegerandina pêvajoya aştiyê û çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê kiribû. Guhdarên Radyo Wan FM li ser vê mijarê hevkara min Sozdar Ehmed ev rapor ji me re amade kiriye. Hewldana Berezanî bo pêvajoya aşîtiyê li Tirkiyeyê û serdana wî ya Ferensayê. Pasnews. Çavkaniyên agahdar ji Pasnewsê re ragihandin ku dê serdana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî de yek ji mijarên herî girîng e. Ê li gel Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiyeyê hatî gotûbêjkirin jî mijara careke din vegeran vegerana bo pêvajoya aşîtî û çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyeyê bûye. Tirkiyeyê jî amadebûna xwe ya çareseriya pirsa Kurd nîşan daye. Red kirine ku pkk weke nûnerê Kurd li Tirkiyeyê nas bike. Lê li gel vê jî amadebûna xwe ya gotûbêjan li gel pkk diyar kirine. Li gor heman çavkaniyê ronîkirî li gel dewleta Tirkiyeyê bi awakî giştî amadebûna xwe bo qebûlkirina hewlên berezanî nîşan daye ku gotûbêj dest pê bikin li gel PKK'ê lê amade nebûn niha rasterast û bê merc careke din wî derî li gel PKK'ê vekin. Çavdêrê siyasî yê nêzîkî li PKK'ê Doktor Fayiq Çolpî ji rojnameya Bas re ragihand, Pkk amade ye çalakiyên xwe rawestîne, lê tiştê ku me bihîstiye bo çekdanînê ew pirseke din e û got, Di vê pêvajoyê de çekdanîn pir zehmet e. Pkk xwedî pirose ye. Eger pirsa Kurd li Tirkiyeyê çareseriya destûrî, yasayî, siyasî hate pêkanîn, wê demê asayî ye ew jî çek deynin. Lê her di destpêkê de çekdanîn cihê baweriyê nîne. Bi taybetî di vê pêvajoyê de pkk li gel rêxistina terorîsta DAIŞ'ê di şer de ye. Ji aliyê xwe ve jî KCK'ê di di peyanmaya xwe ya dawî de ragihand, Ji bo çareseriya pirsgirêkê û destpêkirina gotûbêjan pêwîst e dewleta Tirkiyeyê hin pêngavên bavêje. Eger Tirkiyeyê pêngavên cidî bavêje ew jî amade ne bo çareseriya pirsgirêkê amade ne. Di heman demê de jêderekî nêzîkî Serokatiya Herêma Kurdistanê ji heftnameya Bas re gihand ku Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî dê di vê hefteyê de serdana Ferensa bike û li Koşka Elîzê ji aliyê Serokê Ferensa ve were pêşwazîkirin. Çavdêrê siyasî û mamostayê zanistên siyasî û navdewletî Sersam Şivanî derheqê naveroka serdana Berezanî ya Ferensayê ji Pas re gotiye, Berezanî dê bi Serokê Ferensa re li ser şerê DAIŞ'ê, operasyona azadkirina Mûsilê, rewşa pêşmerge, serxwebûna Başûrê Kurdistanê gotûbêj bike. Sersam Şivanî her wiha got, Berezanî li welatên derve bi taybet li Ewropa weke serokê dewletekî tê pêşwazîkirin, dewleta ku di şerê DAIŞ'ê de aktîv e. Wî pisporê siyasî anî ziman ku welatên Ewropî û hêzên hevpeyman jî gihiştine wê baweriyê ku avabûna dewleta Kurdistanê dê aramiyê bo Rojhilata Navîn bîne. Di heyama du salên borî de ev cara sêyemîn e Berezanî û Serokê Ferensa hev dibînin. Du caran Berezanî çûye Ferensa û carekê jî Serokê Ferensa hatiye Kurdistanê. Sozdar Ehmed. Guhdarê Radyo Wan FM bi vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Li Kobanê rêveberiya xweser rê da artêşa Tirkiyeyê ji bo ku dîwarê xwe ava bike. Brett McGurk serdana Rojava kir û li gel berpirsên Hesedê civiya. Tirkiye her gund li Bakurê Sûriyê ji destê DAIŞ'ê kontrol dike. Putin ragihand rojên tê de wê rêkeftinek roniyê bibîne. Nûçe ji Radyo Wan FM ji we re hatin pêşkêşkirin. Spas bo guhdariya we. Bimînin di xêr û xweşiyê de.